Li Midyata Mêrdînê bi destê Navenda Perwerdeyê ya Meslekî 80 welatiyan sertîfîkayên xwe wergirtin, kesên xwedî sertîfîka wê bikaribin kargeh vekin û karkeran bidin şixulandin. Piştî perwerdeyeke dûr û dirêj belgeyên xwe yên kar girtin. Li Midyada Mêrdînê 40 jin û 40 mêran belgeyên xwe yên meslekî girtin. Ê marangoz hene, ê tesîsatçî hene, ê va însana ku belge xwe stand dikarin bi vê belgê hem ji xwe re cihê îş vekin û hem jî axleba pîrek karin ji xwe re li xelqê tî mesela qursekî vekin. Kesên xwedî belge wê him bikaribin kargeh vekin him jî karkeran bidin şixulandin. Ji kuaföriyê heta aşpêjiyê di gelek waran de perwerde hat dayîn. Ya me ya kuaförlikê ya. Îşallah em ê li ber destê xwe keçika gencê ma, pîrekê ma em ê wa elimênin. Îleride em ê îş îmkanî ji me re çêbû. Em ê karibin îşê rî vekin, em ê karibin êlemana bişixulênin. Mala we ava Xwedê ji we razî bê. Ez aşçî bûm zaten ama me heqê xwe nedistan heta niha. Artix me belga xwe stand em ê heqê xwe tam bistênin. Aşçî artix sertîfîka lîne. Înşallah ez ê karibim cihkî xwe vekim. Ez ê karibim malimtiya kuaförtiyê bikim. Eleman na li ber destê xwe bielmînim. Wê him bibin xwedîkar him jî kesên li ber destê wan dixebite fêrî kar bikin.